Ji xwe wek Encûmena Niştimanî Kurdî em dibînin ev tiştê ku dibe tiştekî xerab e û tişkî ne baş e. Ji ber ku miletê me yê sivîl bi tevayî li ber dere malê wan xira dibin, talan dibin û xasta nimûne Efrînê li ber çavê xelkê xelk mitirsiyek ecêb na destê yanî li ser xel ditirsin û ji xwe bi gelek şêweyî tade li li navçeyê Kurdî bi taybetî dibe û li Sûrî tevayî bi Sûrî tevayî. Ji xwe em em dibînin bi sade bi hezaran xelk penaber bûn, nizûh bûn, eware bûn, dîmografiya bajarê bê guhertin. Xilaf xort û qîzê me, gencê me giş dibin qurbanî, sivîlê me em bînî îro çend roj komkujî çêdibin li navçeyên Kurdî. Em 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 bi heme bi heme şêweyî em wek Encûmena Niştimanî Kurdî em hewl didin di vê demê de bi bi taybet û divê ev şeraya rawestê bi çi şêweyî be. Em em yanî ne em nabînin rast û duristê gi çi mehane bin, çi hicet bin. Eger tirka tirk bi çi mehana dibînin û di êrîş bikin em bînin ne ji mafî wî yê. Ji ber heger heger heyfê wî hebin, heger şerê wî hebin bi PKK'ê re bi YPK'ê re çi cebelê wî henin 20 bi hezaran gerîla û çîk li çiyayê wî hene bila li wê dekê meşakilê xwe safî bikin bes lê ser erda Kurdê Sûrî û nav nav Kurdê me de ne gelkî em qebûl nakin ku li wê dekê em wek Encûmena Niştimanî Kurdî bi ser asta siyasî Li vê dekê jî em çûn wê rojê weke îtîsameke li ber UN'ê me nama gihan wan in û em divê ev şeraya ser miletê me raweste û ser asta siyasî jî komîta me yên a a ji derve bi hemû şêweyî digihê çi destê gidihê cihê destê wan digihê nama miletê Kurd digihîn û divê ev şeraya raweste.